Îro helbet wextê ew em bêjin 435 xwendekar derçûne cihê wana wê di rêveberiya xweser de wê cihê xwe bigirin. Saziyê me cihê wa wê hebî. Wextê ku em wa der yanî diçine derçûnê helbet wê cihê wana her yekî wê cihê wa hebî. Ew pêwendî û têkiliyên we bi saziyên rêveberiya xweser hene ji bo vî tiştî? Helbet. Ser vî tiştî heye yanî têkiliyê me ew dibêjin dibê ku xwendekarê we çûn hûn ê ji me re heta navê wan jî û ka çiqas derçûne di her beşekî de yanî ez bawer nakim inu xwendekarkî me li derve bimênî hemû wê cihê xwe di saziyê me de wê bigirin. Ji ber wilo jî yanî ev îde nameyeke herî giring e ji bo dijminê me jî û ev ev xwendekar îde ew Ew bawernama standine ne vala ye. Wê cihê xwe di saziya de bigirin û wê rola wa jî li civakê jî hebî. Yanî siba ev xwendekar wextê ku vê zanînê di vê zanîngehê de dibê, helbet wê îde rola wî wê di civakê de jî hebê û wê civaka me bêhtir pêş bixî. Dibêjê nebêjê beşin hene bêhtir xwendekar bi ser wê de diçin. Meselen wek beşê zimanê kurdî heye, werger em bêjin îngilîzî. Evna beşin ê ku xwendekar baş xwe lê mafnasî baş xwendekar xwe lê digirin. Heta beşê ragihandinê heta astekê ew jî baş xwendekar lê digirin. Lê beşên dî jî yanî ew jî xwendekar baş wa beşa jî cihê xwe tê de digirin yanî. Beriya deh heyva me wek civîneke teng me çêkir şixulê 20 mamosteyê me me civandin, ji xwendekara bû, ji ji mamosteya, ji karmenda me çê civîna xwe li dar xist. Di wê civînê ew civîn me du car sê car em rûniştin û piştî wêna wek cih bêtir me got em cih eyar bikin, em weke dibê bernamê şahiyê em eyar bikin, xwendekarê me çend in ê derçûnê te dît ê Salê ê du salan e. Ji ber wilo jî me got vê giringiyê em bidinê de û hijmar jî gelek e bi rastî. Û piştî vê komîteya me îde me komîtene çûktir çêkirin wek komîta em bê disiplînê ya xwendekara, komîteya ragihandinê me çêkir, wek komîteya cil û bergan me çêkir, komîteya ya alavên ê ku Li cihê şahiyê amade bikin weke gul û tiştên wilo. Yanî me teqrîbê çar pênc komîteyê me ê teng me çê ew jî ê biçûktir me çêkirin ji bo li ser her yekî li ser karê xwe xweşik bisekinê û kar baş bimeşê.